Got kurikekî depkê xewnkek dîtiye. Got çoyba cê xwe gotî dadê min xewnkek dîtiye. Got ca wî negotî xwedê xêke. Got anî ca wî negotî xwedê xêke got kurik xew negotiye. Gotî ka bêjî kurê min got kurik negotî xwe adiskiyê gotî çima tu nabêjî? Got gotî ez nabêjim kurik xwe engirandî çoyba bavê xwe gotî bavo min xewnkek dîtiye. Bavê wî jî negotî xwedê xêke. Anî bav wî jî negotî Xwedê xêr ki vî kurikê ji wa re negotiye xewna xwe. Bav wî û ca wî bela xwe lê dan gotî çima tu nabêjî ez nizayê çi falan. Got kurik engiriyê çoyê çola ketiye. Got işiqik dîtiye pê işiqê çoyê şev bûye. Pê işiqê çoyê lê rihandiye xanîkik xuya dike dêyê xanî xuya nake. Got lê rihandiye duana wê çoyê, duana wê çoyê hatî, duana wê çoyê hatiye. Got heta ku di şefaqê şifaqê vedayê wî qasî mayê hêviyê deyê nedîtiye. Got dima bûye sibe lê rihandî da ku dirêj diçi be be penceya wa disekine. Got dayev hilkişiyayê dayev hilkişiyayê ketiyê îçî xanî de. Ketiyê îçî xanî de ketiyê bin masekê de. Bin masê de got piştre Bûyê sibe ya hê taştê bixwin got du zilam û du keçik hatine ser taştê ew bin masê di xwe vedişê hatin ser masê masa wa jî ayrî ye. Ew jî bin maseyeke di guhê xwe didi wan got me gotiye padîşah gotiye teklîf gotiye me gotiye ez ê sê pirsa ji we bikim hûn bizanbin ez ê niza çiqas zêra bidim we û nizanbin jî ez ê sê we hediya jê kim. Got got me gotî em me em qebûl nakin got padîşah gotî tişkî hûn qebûl nekin tineyê hûn mecbûr in qebûl kin sê pirsa ez ê ji we bikim hûn mecbûr in hûn bizanbin. Got me ji kotekê qebûl kiriye got keçikê gotî ev her du keçik her keçê her du zilaman in. Got gotî beqê pirs çi pirs ji we kiriye? Got her gotî ez ê her roj pirskê ji we bikim. Got îyo şevê di ev pirs ji me kiriye divê em îyo her divê em îyo no. Got hat ewilî gotî em ê îyo herin hê pirsa ji me bike. Dima em hatin hê roja dibêje divê em bersiva pirsa wî bikin. Pirsa wî bidin. Got ez niza çi ê hê wext ser bihoyê bûyî şev hatî Got keçika gotiye çi pirs ji te kiriye? Got keçika jî meraq kiriye. Got gotiye kêkek esîl mo çaw dizane kêk esîl e. Got ev pirs ji wa kiriye got zilam wisa kî difikirin keçik difikirin gotiye em ê çawa vê pirsê bizanbin. Got kurik bin masê de ye hê sibê heta ku êvayê mayê bin masê de westiyaye qerimiye ew qarê hatiye tiye birçiye. Got zilam çone mal de. Got her du keçik mane. Got me kurik xwenîşa keçika kî. Gotiye ez ê vê pirsê ez dikarim cevapa wê bidim hûn xwanê bidin me ez ê cevapa vê pirsê ji we bêjim. Got keçika jî qebûl kiriye sê bavê wayê herin gotiye şûna bavê me sê wajê kin bila em xwanê bidin em ê kurik veşên ji ber bavê xwe. Got gotî vê ci bersiva wê çi? Got hûn ê got dima bêjin bavê xwe bila kêyekê bik îçê zebeş di zebeşê şikestî bik îçê di hek heta ku sibê kêyek paslanmiş nebe heta ku sibê kêyek xa nebe demek ew kêkê esîl e. Got sekî ji keçika jî ji bavê xwe re gotiye bûyî sibe çoyê padîşah re gotiye gotiye hûn kêkê bikin nav zebeş di hek kêk xa bû demekê kêk ne esîl e. Got padîşah gotiye pirsa we yê yekemî rastî ye û rast derketiye got gotiye pirsa didiya jî hespkekî baş yê tazê hew ser çawa ye divê çawa be. Got vê ji dîs kurik hat ew her du zilam hatine mal se masê ji keçika re dîs gotiye Got vê got keçik hatin ba kurik gotî tu pirs ew pirs eynî ji kurik kine gotî tu nizanî kurik gotî belê ev vê jî zanim gotî her bê bila herin bêjinê çalkekî ji dev virêya hesp veke hek hesp xwe ser bavê jî demekî hesp aqilê yê spehî ye hek bikev tê de demek ew hesp ne spehî ye. Got ew ji çoyê ji padîşah re gotî got padîşah gotî rast e. Got gotî ev pirs jî rast e ma pirs kik hek ûn vê jî bizanbin ez ê vaqa zêrê min gotî ez ê bidim te hek ûn nizanbin ez ê sê we hediya jî jêkim. Got hatiye ew dîs gotiye mo cilkik demi çaw bidû. Gotî moyê cilkikî demi çaw bidû. Zilam dîsa hatine keçikar gotiye, keçika dîsa çoyê gotiye kurik, kurik jî çoyê gotiye. Dima pirs hakî ji weke hûn ê bêjin cilê deme dima me bidû xêr be. Gotiye ji ber vî cilê deme em bidû bila derzî em bikabin pê bidû bila bidime. Gotiye nosa bêjin padîşah. Gotiye bila derziya em pê cil jî bidûn bide we. Em ê cilê deme bidûn. Çoni gotî padîşah gotî ka derziya em pê bidûn ji bidime. Em ê bidûn. Got padîşah gotî cevaba wê zaten ew wekê derziya wê mo pê bidû hebe cil jî heye. Got ew her sê pirsê we we rast e. Got ama tişkî hakî heye. Got çiqa pirsa ji we dikim hûn diçin mal. Hûn cevaba wê tînin gotî ev mesele çi ye? Mêk jî gotî keçê me ji me re dibêje. Gotî keçê xwe bînin, keçê hatine keçika gotî hûn ji me re nebêjin em ê seyê ke gotî hûn va ji ku dielimin hûn ji me re nebêjin em seyê we jê kin. Keçika jî gotî kurikik ez nizanim mala me dê wa wî ji me re gotiye. Gotiye bang kin kurik. Bang kinin kurik, kurik hatiye gotiye ka bêje tu va pirsê me ji te kî tu çaw zanî tu ji ku zanî jêr mesele gotiye. Gotiye tu ji ku hatî tu ketî mala wa de te mesela xwe bêjî ka ca te ka bavê te ka aîla te. Got wî jî ke ew jî mesela xwe dibêje. Got min rojkekê xewnkek dît got pa kurik got. Got min hê mesela xwe bêje. Mesela xwe ji padîşah re hê mesela xwe ji padîşah re bêje. Got min rojkê xewnkek dît ku got vê ji padîşah got xwe dixêke. Got dima padîşah got xwe dixêke got mêr kurik jî xewna xwe dît. Xewna xwe got. Got hat xewna min hêv kik û tav kik se hêv se milkê min bû tav kik jî se milkê min bû. Got her du nav goyê hev ketin bilind bûn bûn di tav şewqa wa da pêşiya min. Şewqa her du tava ta da pêşiya min. Got padîşah gotî ev bi xewna te yoruma wê hakiyê gotî ev her du tav ev her du hêv û tavê nav goyê hev ketî em û vezîr in. Em û her du zilam bûn, em ê nav guhê hev biketine. Te nehişt em nav guhê hev bikevin. Ew her du bûyî tav jî rabûyî min şewqa sem lê ter dayî erdî. Ev her du keçik in, nexsîbê te ne her du jin jî ji te re. Her du keçik dan ne Her du keçik jî dan kurik. Ev mesele çima dibêjin? Dibê yanî mo xankekê bêje, divê mo bêje Xwedê xêr ke. Dibê mo nebêje Xwedê xêr ke, Xwedê xêr nake. Ji ber wekî mesele hakî dêj rêj gotin. Yani hin nebe ji Xwedê xêr jî moyê cewab an nede heta ku Xwedê xêr. E. Ji ber wekî xewn negotî heta ku çoyê sen nexsîbê xwe. E. Ew jî hakî çêbûye. Devê te sax be. Xwedê ji te razî be. Devê me hemiya.